Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhter li ser dawîn pêşhatên Cinêfê niha di rêya Skype ve Mamosta Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Koalîsyona Sûriyê li gel min e. Mamosta Ebdulbasit dem baş, ez ê ji çendê dest pê bikim. Ji bo cara duwemîn ku şanda rejêma Sûriyê dereng digihê Cinêfê da ku danûstandin dest pê bikin, çawa tê xwendin? Beriya her tiştî êvar baş, dem baş bo we û temaşevanê hêja. Dizanin nav demeke baş deh roje danûstandinên Cinêv dest pê bûwa, 28ê meha çûyî de. Belê. Ew helwesta rejîmê ketiye gelek tengasiya de ji ber ku berê mehanê rejîmê û mehanê civaka navdewletî bi taybet Rûsya Ino opozisyon ne yek alî ye, ne yek deng e. Piştî kongra Riyada dido hemû opozisyon bi alîkariya sîwana Siûdî Erebî bû yek û helwesta siyasî bû yek û ew xalên xwe ê ku li Dîmistora 12 nuqte ne xal in pêşkêş kir nerîna xwe opozisyon. Îro gok di mel'eba rejîmê ji ber vê yekê jî rejîm ketiye zehmetiya de ku mehaneke dî ji xwe re bibînê da ji bo civata Cinêvê berdewam bike û negê ti encama û dûr keve ji biryara ku qonaxa veguhêz mana Beşar Esed û di wê qonaxê de ew dixwaze lê bifitilê û tiştekî dî bêne holê. Ev e biryara armanca rejîma şanda rejîmê. Baş e mamoste Ebdulbasit, Tê gotin ku fişareke gelek li ser opozisyona Sûriyê heye da ku ji mercê xwe an ku mercê çûna Esed sir bike di danûstandinên Cinêfê de. Ev çenda heta çi radeyekê rast e? Helbet yanî wek axaftin û gotin nerîn hene yanî lê dawî biryara mana Beşar Esed biryara opozisyonê Di Riyadê de zelal bû di daxuyaniyayê de, ji ber vê yekê jî ew fişar heta niha ti rola xwe nestandina û wek biryar hemû jî erê kirine ser wê daxuyaniya Riyadê ku mana Beşar Esed di destpêka qonaxa veguhêz de nemînî. Baş e. Yanî ev gotinên gotegot ku têne kirin ji rastiyê dûr in? Helbet di pişt perdê de tişt hene, lê tiştekî wilo heta niha. Endamekî şanda danûstandkar ya opozisyonê ji ajansa France Press re gotiye ku diplomatkarên Amerîkayê yên ku li Cinêfê niha amade ne, ew bi xwe fişarê dixine ser şanda opozisyonê da ku vî mercî sir bikin. Min got yanî îro fişar hene bes ne bi vî fişarê ku wilo dîrekt. Helbet biryara opozisyona Sûrî Qonaxa veguhêz de li gorî daxuyaniya Riyadê. Lê tu zanê berjewendiyên dewletên Rûsya û Amerîka û Ewropa li gel hev ser nexşa Sûrî hinekî ne li gorî şert û mercê opozisyonê ne. Bêguman îro gelek tişt her yek li gorî xwe difikirê. Lê bi taybet opozisyon heta niha yek helwest e, yek nerîn e li ser mana Beşar Esed gorî daxuyaniya Riyada do. Baş e, her wiha tê gotin Mamosta Ebdulbasit, ez dixwazim va gotûgota hemû ez zelal bikim ku di nava şanda opozisyonê de jî ku her du du nerîn hene, nerînek ji wan nake bi wî mercî razî ne û dibêjin em razî ne ku çûna Esed sir bikin mercê çûna Esed. Hûn dizanin yanî îro platforma Mosko nerîna wê ne her wek ya nerînê dîtir bû hinek ji Qahîra lê tevayî Dikarim bêjim kes nikare ji biryara wa kesên ku di Riyadê de imze kire û biryaran kiriye nikarin wa rola zêdetir bikin. Mimkin danûstandinên fişara bikin di hêla xwe de lê heta niha bi rengekî renga danûstandinê cedî, fermî hê çênebû di navbera opozisyonê û di navbera şanda rejîmê de. Ji ber ku şanda rejîmê xwe dûrxistin ev yek ji wa nuqtaya ku rola dewletên dî û mana hatina wê jî fişarê Rûsya ye ku di destpêka Duşembê de wê şanda rejîmê bigihê Cinêvê û tora di duayê dest pê bibe. Ji ber vê yekê jî tiştekî cedî axaftinên fermî hêna çênebûne di gel hev rasterast navbera şanda opozisyon û şanda rejîmê. Ji ber vê yekê jî heta niha bes aliyê opozisyonê di gel De Mistura re danûstandin axaftin kirine û De Mistura jî xwestiye ji opozisyonê ka hemû kaxetê we çi ne Opozîsyon heta niha nerîna xwe ser 12 xala pêşkêş kiriye û ji Misora xwestin ka bersiva te çi ye, ewana jî dibêje heta ku rejîm were digel şanda rejîmê hingî wê di şanda dewlî ya di Mistora û taqimê pê re wê hinekî nerîna xwe diyar ke. Heta niha. Li gel bes opozisyonê De Mistura axaftin û dîtin kirine. Baş e. Mamosta Abdulbasit dema ku Sergey Lavrov wezîrê derve Rûsya û Rex Tillerson wezîrê derve Amerîka duhî li hev civîne û her du aliyan Amerîka û Rûsya tekezî ser wê çendê kirine ku danûstandinên Cinêfê divê bi bê mercên pêşwext dest pê bikin. Şanda opozisyonê mercê wê sereke çûna Esed e û şanda rejêma Sûriyê mercê wê sereke ku çûna Esed nê behskirin di proseya veguhestina siyasî de. Her du welatên zilhêz tekezî ser wê çendê kirine ku divê bi bê merc bêne destpêkirin. Çawa dibêjî? Rast e, ew derîn hîna ne weke hev in. Helwesta De Mistura yan jî civata navdewletî dixwaze di gel rejîmê de Guftûgo li ser destûrê û ser hejbijartinê bibên yê esasî. Lê opozîsyon dibêje divê qonaxa veguhêz ya esasî be. Ev yek ji xalên herî dûrî hev in heta niha. Ji ber vê yekê jî helwesta rejîmê cida ye û helwesta opozîsyonê lê dimîne. Ew kaxeza ku îro gunehbar dikirin opozîsyon û ne yek alî ye û ne helwesta û ne yek deng e, îro ew ew hemahane ji destê dewleta civaka navdewletî nemaye. Lê dibînê wê fişarên pişt re û Cinêva duo digel Rûsya û Amerîka li hev dikin li ser qonaxeke nû li ser xarîta Sûrî, bêguman ewana nerînê Rûsya û Amerîka li gel hev xebatê û biryara siyasî li ser nexşa Sûrî bi hev re dikin û hatina Potîn li Tirkiya jî digel wê niqata wa fişara de ye jî ji ber ku rejîm dixwaze, Rûsya dixwaze kongreyê Sûtşî li dar xe, wext qezenc bike da ku bi encamna dî dike piştî kongreya Sûtşî wê hinek fişarên dî tir bê kirin lê heta niha ew fişarê dîrêk nehatine kirin ser opozisyonê lê ew tiştê tu dibêjê pêşerojê mimkin e ew fişar ser opozisyonê bê dayîn lê hingî jî biryara opozisyonê wê wek bi awakî dî bê. Li gorî Sûtşî baweriya min de wê nûkan gavê cedî bê navêt. Baş e mamosta Ebdulbasit, duhê dema ku De Mistura li gel şanda opozisyonê civiya ji piştî bi dawîhatina civînê, De Mistura got ku bi tenê danûstandinên Cinêfê Netewên Yekgirtî piştevaniyê li we dike û piştgiriya we danûstandinan dike. Di heman demê de di civîna di navbera Lavrov û Tillerson de Behsa amadekariyê Kongrê Niştîmanî, Diyaloga Niştîmanî yê Sûriyê ango Kongrê Sûtşî tê kirin. Çawa tê xwendin? Ji alîkî ve piştevanî li danûstandinê Cinêfê tê kirin û di heman demê de Amerîka û Rûsya li ser amadekariyên Kongrê Sûtşî diaxivin û gotûbêjiyê dikin. Û dizanin De Mistura yanî nûnerê şanda dewletî ye yanî li gorî Rûsya û li gorî Amerîka û li gorî dewletê dî yanî xebatê dike û biryara distêne. Biryara ku îro bistêne ew nîne yanî wînê wek te gotî biryara herî giring ya di navbera Rûsya û Amerîka ye wek min got li ser nexşa Sûrî piştî têkbûna DAIŞ wek çawa tê diyarkirin ragihandina Rûsî de îro planeke nû li ser avakirina Çareseriyeke siyasî li gorî berjewendiyên va dewletên taybet Rûsya, Amerîka û digel Îran û û Tirkiye ye. Ewana îro neqşa Sûrî tê li hev belavkirin. Ew opozîsyon dibînin rola wê wek nerîn heta dawî bêguman wê tesîrê li wa dewletên herêmî yan jî dewletên navdewletî wê tesîrê bike. Ev îro qedera Sûrî çareseriyeke dewletî ye, navdewletî ye, ne nû navbera rejîmê û opozîsyonê. Îro ev dewletên Rûsya û Amerîka û De Mistura navbera rejîmê di alî û opozîsyonê de çêtê. Îro çareseriya siyasî wek nerîn bêguman cidabûnek heye di navbera opozîsyonê û di navbera rejîmê û taybet civata navdewletî. Baş e, mamosta Ebdulbasit duhî her di civîna Tillerson û Lavrov de Amerîka û Rûsya ew çendaha gotûbêj kirin çawa ku hêzên xwe li Sûriyê rêk bixin hate kirin. Ev çendaha ew ku opozîsyon û rawêjkarî bo hatiye kirin yan ti zanyarî li dev wiha ne ser vê çendê? Na, ew biryara biryara wek min got li ser neqşa Sûrî zêdeyî rejîmê ye û zêdeyî opozisyonê ye ji ber ku berjewendiyên va dewletên îro ku heft sal e berdewam kiriye piştevaniya rejîmê, piştevaniya opozisyonê ya jî Opozîsyon bi tenê histin, ewana berjewendiyê xwe li gorî xwe dixebitin. Ev dewletê herêmî mesleha wa berjewendiyê wa beriya berjewendiyê xelkê Sûrî ye. Berjewendiyên dewleta Rûsya û Amerîka jî berjewendiyên wa yê pêşeroj yê li ser nexşa Sûrî û petrola. Sûriyeyê û avakirina Sûriyeyê ewana li gorî berjewendiyê xwe kefteleftê dikin, danûstandinê dikin û qedera cografya Sûriya û Iraqê bi hev re cografyeke nû tê avê û bi taybet jî îro mesela Qudsê jî gaveke nû avê ti de ku mesarê ehemiyeta esasî li ser Sûriya dûr bikevin û bikevine awakî dî de, ji ber vê yekê jî hemû bi hev ve plankiriye, ne ji ber xwe ve hatiye ev tiştê ku îro çawa biryara Trump bonî paytexta Amerîka biqulibêne Quds. Evana hemû li gorî berjewendiyên dewletên herêmî li ser şerê Yemenê ye, li ser şerê Lîbya ye, li ser şerê Iraqê ye, li ser Heşda Şe'bî, li ser destwerdana Îranê di mentiqê de ev hemû bi hev dû ve bi hev re weke pakêt tê meşandin. Bêguman tiştek bê Sûriye tenê wek qonax tena xwe bê tesîratê wa mesalihê ku li hev kirina di nav wa dewletê ê ku bandor in li ser herêma li ser Sûriyeyê hemû bi hev re li gorî berjewendiyê xwe ewlewiyê dinê de ser mesleha û berjewendiya xwe Mamosta Ebdulbasit, di dema niha de Amerîka û Rûsya kar li ser wê çendê dikin ku proseka danûstandinên berdewam di navbera aliyên Sûriyê de dirust bikin. Tê wê wateyê ku Cinêv 8 ne dawîn danûstandinên û dike kirine mercî, mercê we ew e ku ew proseya danûstandinên berdewam di çarçoveya danûstandinên Cinêv û Kongreyê Diyaloga Niştîmanî yê Sûriyê, kewate Kongreyê Sûçî. Ez dixwazim bêjim piştî riyada di du qonaxa leşkerî di Sûriyeyê de tewa dibê. Dest bi qonaxa siyasî û li gorî neqşa Sûrî tê avakirin di diyalog û danûsê ev prose jî wê baş dirêj bike. Heta 2021 yanî. Evana hemû bi hev re ne mumkin e di salekê de yan jî di civîna Cinêva tê de hemû çî çareser dibe. Wek min got ev prose nû dest pê dibe û danûstandinê dîrekt di navbera rejîmê opozisyonê de li bi sîwana navdewletî ewana wê herê serî û pêk bê û taybet jî wê destûra Sûrî ewa ye qonaxa herî giring bê wê daxin ser masê ji navbera rejîmê û di navbera opozisyonê lê heta niha nerîna opozisyonê ewlewiyetê dê qonaxa veguhêz çûna Beşar Esed û nerîna rejîmê jî bi awa kiriye û ya navdewletî jî bi awa kiriye lê ew qedera siyasî û danûstandina siyasî helbet bandorê dewletên ê îro bandorê dikin fişara dikin ew rê biryarê herê ser. Baş e mamosta Ebdulbasit dawîn pirsyar, bi nerîna te di Cinêv 8 de çi rêkkeftinên sereke li ser paşeroja Sûriyeyê bêne kirin di navbera aliyên Sûrî de? Ez ne di wê gumanê de me ku gelek gavê mezin ê binavêtin lê îro karim bêjim opozîsyon di hemû awayê de li ser xaka Sûrî bi yek denga, bi yek awaya ew mehanê berê di nav destê dewletên berê de, dewletî de nemaya, îro opozîsyon nerîna wê ya siyasî zelal e û di yekîtiya wê, yekrêziya wê jî yek alî ye, lê dimînê biryara siyasî ya dewletên wek te got çawa di navbera Tillerson û Lavrov de ewana li gorî xwe pera vedikin wê bandorê bikin, wek min got hatina Potîn du xalê esasî ne di Tirkiyeyê de yek jê Kongrê Sûçî ye û mesela Qudsê ye û ew vekirina Qudsê hemû bi awayeke li ser hesabê berjewendiyên gelek dewletan e wê çavlêkirin kiribê û ne ji ber xwe ve Trump ev biryar di vê qonaxê de beriya sala nû de ev biryar stand. Baş e, gelek spas ji bo mamosta Ebdulbasit Hemo, cêgirê Serokê Koalîsyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta.